Bavê te kanî Larisa bavê te kanî. Navê min Meryem Zêdê min, bajarê Hesekê min, taxa Salixê min. Min mihelekî miftî vekir, ji bo şahiya zaroka çêkir. Îro tu zanî munasebat pir çêdibin cem me ji bo zaroka. Qismê me qismê hedaya in, el'ab in, ekter jî ji bo bêbiryat in, erbonok in, meşale in. Tiştê wilo ji bo haziriya van zarokan dikin, ji bo şahîkekî gelekî xwe çêdibin. Û her mezin bibin ev mehela me bê bîranîn ji wan re û wan bi wan çikariyan hanê mezin bû pê. Û ez spasiya giş mêvanê hazir dikim ku hatin îftîtahiya me îro îftîtahî ye. Û spasî ji ey însanê ku guhdarê min jî dike kerem bike mihelê mehela.